Li Türkiye bi nêzîkbûna hilbijartinên îsal pêşbirkiya di navbera Serokê niha Recep Tayyip Erdoğan yê ku 20 salin li ser desthilatdariyê ye û opozisyonê bi rengekî berbiçav pirtir li ser serkeftina di hilbijartinan de têmeşandin. Erdoğan di karîbû xwe bigihanda hemî pêkhatiyên civaka pir rengî ya Türkiye yên wek seküler û oldar, Türk û Kürt, niteveperwer û liberal. Loma jî ew di hilbijartinan de her tim serketî dibû. Di hilbijartinên herêmî yên 2019 de partiyên opozisyonê nakokiyên xwe dan aliyekî û bûn yek da ku şaredariyan ji desthilatdariya Partiya Erdoğan bigirin. û wan şaredariyên sê bajarên serekî yên Türkiye, İstanbul, Ankara û İzmir qezenç kirin û hawirdora tekneçûna siyasî ya Erdoğan guhertin. Niha jî ew 6 partiyên ji opozisyonê hêvî dikin ku vêrekê ji nû ve bişopînin û ew soza Türkiye'ke nû didin. Kurumları yeniden inşa edilmiş. Em ê Tirkiyeke li gel sazî û dezgehên nû avakirî damezirînin. Sîstema wê de çarçoweyeka yasayî ji nû ve ava bikin ku ewlekariya civakî û aştiya li herêmê serdest be. Bibe navenda aştî û aramiya herêmê. Lewma erka me ne tenê ji bo desthilatdariyê ye, lê xwedî derketina li xewna mezina Mustafa Kemal Atatürk e. Lê çarenivîsa Aloz û Nezelaliya şaredarê İstanbulê Ekrem İmamoğlu ku yek ji hevrîkên herî navdar yê Erdoğanê rewşa dijwar ya opozisyonê radixe berçavan. Lê meha borê dadgehê qedeqeya siyasetê li şaredarê İstanbulê Ekrem İmamoğlu birî. Wezareta Navxwecî dijî şaredariya İstanbulê ya İmamoğlu bi tawana terorîzmê lêpirsîneke nû da dest pê kirin. Ev du dozana berbijariya İmamoğlu ya bo opozisyonê pir xeter dike. Tevî ku gelek rêpirsîn nîşan didin ku İmamoğlu evê di pêşbaziyek rûbirû de Erdoğan têk bibe. Gelek şîrovekar dibêjin ku rewşa dadmendiya İmamoğlu diyar dike ku Erdoğan çiqas amade ye ku bo winda nekirinê dikare çi bike. Erdoğan dibêje pêkanê ku ew dîroka darxistina hilbijartinan hinekî pêş ve bikişînin ku bo opozisyonê wê dema amadekariyê hîn kêmtir be. Enis Berberoğlu parlamenterê opozisyonê ya Partiya Komarî yê İstanbulê jî dibêje ku dema 6 partî li ser mijaran hevbîr bibin wê berbijarê xwe yê hevpar ragihînin. Yani Cumhuriyet ancak Kumar tenê bi demokrasiyê bi rêya gel û xweprêvebirinê dimeşe. Her wiha dema ku maseya 6 partiyên nexşereyên aborî û mijarên din temam bike, wê demê biryara serberbija jî wê were dayîn. Dema ku nezelalbûna roja darxistina hilbijartinan û nîqaşên ser berbijarê hevpar yê opozisyonê berdewam dikin li gor gelek şîrovekaran egera girtina Partiya Demokratîk ya Gelan HDP û helwesta dengdarên Kürt jî evê di encamên hilbijartinan de roleke gelek giring bileyze. Özlem Yasak, Denge Amerika.